Sala 2000ê safirîm çûm Siûdiyê. Siûdiyê warê yanî îşê babê min û bapîrê min hem şêv in hemî. Sala 2003 min îşê xwe hemî guhert, şixulê xwe hemî kir îşê qehwê. Dilê min gelek pê xweş bû ez bibim wekû parîstakî, mamostakî yê qehwê û ez bûm. Neh, teqrîben neh heyva min tê de xwend. Piştî wê şehade min bir û şixulê min gelek baş bû. Îtîmada şerîkê gelek ket ser min. Ez piştî Siûdiyê derketim çûm Misrê, çûm Îranê, vegeram Îmarat. Ji Îmarat jî ez çûm Ewropa heta 2018. Ez hatim vê dê sê sala piçkî ha mewdûê korona ma korona tiştê welê hebû. Bes piştî wê gelek baş bû. Niha min şixulê xwe ji xwe re vekiriye. 650 heta 680 însanê me heye min ew hemî elimandine. Exlebiyê wan hemî Kurdê me ne û Erebê me yê Sûrî ne. Kamil em hevre li vê dê min dewre biriye û gelek baş in hemî ji xwe re dişixulin û şixulê wan baş e û bi standerekî Îtalî dişixulin alemî şehade bi ware ye. Gelek xelkê me Sûrî tên vê dê zehmetiyê dişixul bînin. Bîkûn li wê dê di camîa de yan bîkûn muhama xwendiye yan bîkûn mesrehe nekemilandiye hatiye vî welatî nizanê çi bişixulê. Di vî canibê hêne de tên cem min ez jî alîkariya we dikim.